Dûr vê mijarê me mêvaneke Stûdyoya Kurdistan 24 ew jî Zekiya Seyê Salih birîkara Wezareta Kar û Karobarên Civakî yên Herêma Kurdistanê jî dê mijara me jî ser kabîneya nehem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û destebera civakî. Berêz Zekiya tu gelek bi xêr hatî. Eger em bi rawirdiyekê bikin dê sala 2019 de mafê destebera civakî çend bûye û dê kabîneya nehem de ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê çend bûye? Zor spas. Eger em bên sehkeynê bernameyê kabîna ya neheya Hikûmeta Kurdistanê bi taybet Wezareta Kar û Karûbarê Komelayetî û her wisa rijdiya Encûmenî Wezîran ser desteberekirina ya kirêkarên Herêma Kurdistanê bi taybetî li kertê taybet rijdiyeka yekcar zor bûye. Her seredana cenabê Serokê Hikûmetê bi xwe bi xwe Li vê dûmahîkê bû rêveberiya desteberiya komelayetiya kirêkaran li Hewlêrê amajeyeka ya giringîdane desteberkirina ya kirêkara li Herêma Kurdistanê. Ji bilî hindê ku em li ser astê yasaya kar dikin, wate yasayeka taybet bi Herêma Kurdistanê hebîtin bo desteberkirina ya kirêkara me yasaya heyî ya qedîm e û ya berkar e jî û tedîlat jî li sala 2012 li Herêma Kurdistanê di vê yasayê de ya hatiye kirin. Bes gel hindê jî de me divêtin me yasayeka taybet bi Herêma Kurdistanê hebît. Xweşbextane reşnivîsê wê temam bûye li Encûmenî Wezîran bo hindê ku bihête pesendkirin û rewaneyê Perlemanê Kurdistanê bihête kirin ew e jî dê çîte Xola piştî vê ya Perlemanê Kurdistanê. Li gel hindê jî de me gorey wê yasaya nû ke me hey ku ya berkare li Herêma Kurdistanê rêjeyeke zora ya kirêkara ya hatiye desteberkirin. Ku ev rêje zivrî te ve bo zemîne xweşkirin û li vê kabînê de bo desteberkirina kirêkara. Bo nimûne hîn zanin wez'a Herêma Kurdistanê bi vî rengî ye ku Kesek di vê fetrê de nehatiye teyînkirin heta bi girêbest jî. Lê ji ber girîngiya destebera komelatî cenabê Serokê Hikûmetê muwafeqaya 30 kesa wekû pişkêner ku biçin sera hem proje biden û hem destebera ya kirêkara bihête kirin. Yanî hem destebera proje jî bihête kirin û destebera kirêkara jî bihête kirin. Razamendî da sih pişkiner bo wezareta me bihêne wekû girêbest bihêne danan ev sala 2022 ê de bû û ev pişkinere rahênan pê hate kirin ji layê rêkxirawê yê nêvdewlî ve ji wana ILO her wisa ETTC merkezeke ku li Hewlêrê ye bo hindê ku çawaniya ya teamulkirin û şehrezayiyê werbigirin çawa biçin Yanî li gel xwedanê tiyê di proje û dîsan jî li gel xwedanê tiyê di karî bo desteberkirina kirêkara. Evî zemînek xweş kir yanî bo hindê ku pitir seredan bihêne kirin. Bo nimûne eger em berawirdiyek bikin seredana ya van pişkinera de sala 2019 de me 12,000 seredan hebûne. 12,000 û tiştek seredan. Bes eger bihê 2022 bûye 27,000 seredanê tiyê pişkinera ku ev bi xwe bi xwe berawirdiyekê bikey yanî zemîneya bo hatiye xweşkirin. Ev eş elehekî ve. Mesela ya desteberkirina ya kirêkara. Eger em bên sehkenê sala 2019 de kirêkarê tiyê desteberkirî ihtimala hey nêzîkî min deqîqen reqem li nik min nîne bes kêmtir 100,000 bûne. Bes nûke 150 150,000 û 194 milyar nexê 150,000 آخر إحصائيات ما حتى سهو ايكي بينج أو إحصائية الدفاع مرة الدفاع ممكنة حتى دوما 2022 بيتن بس دوما هيك آمار الدف ما چونکو از خوش سروکا یا انجمنی دستبر یا کارگری یا دستبر کری کارامه آخر آمار الدف ما 105,541,000 او کرێکارن. کەس بەس بەڵێ، وەک وەکو پارە وەک پارە 194 ئەو ملیار. ئەو ئەو پارەیە بەس بەڵێ. وەکو کرێکار هەندە دەستەبەرکردینە. پرۆژە ژی پتر 44,000 پرۆژە. Desteberkirî ne. Me ye hey kirêkarê desteber kirî, me ye hey projê desteber kirî. 44 zêdetir 44 hezar kirêkara desteber kirî ne. Dîsa jî di zivir me ve ser wê zemîne hatiye xweşkirin ku me sê rêveberî sala 2022 zêde kirîn rêveberiyê yê desteberî komelatiya kirêkaran. Ew sê rêveberî jî Helepçe ye, li Germiyan e û Soran e. Dîsan jî sê beş me yê dikara kirîn ku li Akrê ye, Raperîn e û Zaxo ye. Ev hemî seredana zêde dikin. Eger seredan zêde bin, wate dê proje jî pitir hêne desteberkirin û kirêkar jî hêne desteberkirin. Mesela ew parê yan babetê yê para parê yê hey nav sindoqa ya desteberiya komelayetî de sed û ew ew reqeme ew ê ke cenabê te 194 milyar e ke nûket nav sindoqê de heye. Ku ev ev e beşekî yê vî parey çunku wextê em bêjîn kirêkar tête desteberkirin wate 12 sedê ji layê xudanê karî ve dê dê çîtin bo sindoqê 5 sedê ve 5 sedê dê ji layê kirêkarî ve çîtin û ew ê çîte sindoqê êk sedê bo bo bîma ya tenduristiye ya xwe destebera ya tenduristiye du sedê bo îsabat emele 9 sedê ya wê bo teqaidê ye. Nûkel Herêma Kurdistanê me sala 2019 sed û 500 û tiştek kirêkarê tê desteber kiriye hebûn. Lê ev dûmahîka ya sala 2022 de dibûne 881 kirêkarê tê desteber kirî ku beşekê wan ji dervey herêmê Herêma Kurdistanê ne, beşê zortirê wan Herêma Kurdistanê ne. Ew ê dervey Herêma Kurdistanê hêdî hêdî kêm bîtin. Goçî yan emrê Xwedê diketin yan ev e zêde nabî ser. Bes ew ê li Herêma Kurdistanê zêde dibîtin. Zêde bûna wî ya hêdî ye. Bes bo çiya hêdî ye? Bo çi çunku pitiriya ew kirêkarê taybet ew ê li projeyê mezin taybet kompaniyê tên neftê kar dikin tên padaşê dûmahîka xizmeta xwe werdigirin. Ku em wekû Wezareta Kar û Karûbarê Komelatî, wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi giştî em han deyî wan ku wê padaşê wernegin. Bihêlin bila bo biçîte sindoqa teqaidê. Em ê biçîn da mifayê ji demî werbigirîn berê Zekiya. Em her destpêka sala 2023 de ji plan û stratîjiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê taybet kabîneya nehem ku tekezî li wê çendê kiriye ji bo pitir xizmetkirina hawlatiyan di hemî sekteran de û ji wan jî ku sekterê ku dîjîtalkirina kar û xizmetên hikûmetê. Ku her destpêkê jî te amaje pê çenda ku Mesrûr Barzanî seredanek bo Wezareta Kar û Barên Civakî kiriye. Behsê sîstema pêşkêşkirina wan xizmeta û dîjîtalkirina wan xizmeta çi pêşveçûn bi xwe ve girtiye vî sekterî vê prosesê? Ew yê em yê prosa amadekariyê de. Yani prosa amadekariyê bo hindê li gel wan kompanyayê yê peywendîdar di vî biwarî de em yê axeftîn yê projekê amade dikin bo hindê ku biçîte biwarê dîjîtalkirinê mesela yek pencereyî ye mesela dîjîtalkirina ya van xizmetguzariyê yê pêdivî databêsa ya kirêkara bo hindê ku ji wê wekû dibêjin ew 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 emeliya ya klasîkiya ku berî nû nav faîlekî da bî nav ewraqa da bîtin û sibayî mumkîn e agir ber bibîte yanî ev berayiyê yê her kompanyayekê yan her kirêkarekî ji ber hindê jî cenabê serokê hikûmetê seredana xwe da bo rêveberiya destebera ya komelatî tekezî ser hindê ku pêdiviye ev hemî bihêne parastin nav bi şekl ev databêseka ya elektronî bihête dirustkirin nava ya destebera ya komelayetiya ya kirêkaran de bo hindê ku ev berayiye hemî li wêrê bihêne xezinkirin êdî ew rotîniyatê yê ewraq û ew emeliya ya parastina ya klasîkiya ya berayiyê yê kompanya û her wesayet kirêkara bihêne rizgar. Qurtal bibin baş e. Dê rojên bihê da. Planên Wizareta Hewa çi şêwekî giştî ya kar û barên civakî û destpedera ya ya her wisa jî ya civakî. Çi planên we hene bo rojên bêt? Plana me ev e ku em sîstemekî danîn bo desteberkirinê. Sîstemekî ku yê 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 nî bîtin. Û li ji ber hindê jî her rêkxiraweka ya peywendîdar ya nêvdewletî wextê em gerîn nexarê em em behsê hindê dikin ew tecrubêt yêt welatêt yêt pêşkeftî di vî biwarî de çi ne bo hindê ku em veguhêzîne Herêma Kurdistanê. Eger pêdivî kir wefdêt me û kesêt peywendîdar biçin seredana wan welata bikin ya xwe şehreza û xebîrêt yêtê wan welata bînin li Herêma Kurdistanê bo hindê ku dewra fermanberêt me bikin. Xweşbextane me fermanberêt yêt baş yêt heynd vî biwarî de bes dîsan jî em pêdivî hindê ne ku sîstemekê nî de. Ji ber hindê em ser vê êkê kar dikin. Ya dîtir mesela ya wekû min gotî zemîne xweşkirin bo ew ewa nûket destê me de ew îmkaniyatê yên nûket destê me de bo hindê ku pitir pişkenerêt me biçin seredana wan proja bikin. Aliyetê yê sizadana ya wan kesêt yêt ku xudan kar bît yan xudan proje bîtin û eger hat û kirêkarek li wêrê desteber nekiribîtin yanî her çende me mehkema ya kar ya hey bes dîsan jî em tekeziyê ser hindê dikin ku pitir hişyariyeka ya yasayî hem xudankarî hem kirêkarî peyda bibîtin bo hindê ku bizanin yasayek ya hey ku maf û erkê her dukayê hatîne parastin di vê yekê de. Me hêleka germ jî ya hey bo hindê ku eger hat û kirêkarek nehate desteberkirin ya xwe xedrek lê bihête heta xudankarek peywendiyê pê hêlê biketin û em şilayê yasayî vebişên. Dîsan jî me ya daşteka lê ê gihiştinê mabeyna Wezareta Kar gel Wezareta ya Xwendina Bala û Tuejinewaya Zanistî ya hatiye îmzakirin, goreyê wê ya daşta ya tefahumê ku me hey qutabiyê tiyê zankoyê dixwînin bo hindê ku hişyariyeka yasayî ser qanûna kar û herwesa qanûna ya destebera komelatî û peywendiyê me li ser rahênana pîşeyî li gel wan de hebin. Dîsan jî li ser konferans û semînarê yê têne encamdan muşterekî em û Dest xoş berêz Zekiya Seyid Salih Birîkara Wizareta Kar û Karobarên Civakî yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê zor spas bo amadebûna te. Zor spas bo. Dest xoş. Dest baş.